الحمد لله القائل شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن والصلاة والسلام على رسوله القائل يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خشک و برایت عزیز هر جهکین لێبن ڕێز و سڵاوت مە قەبیل بکەن. Me ferzanê em çendekî ser îstixlalkirin û xwe amadekirin bo heyva Remezana pîroz baxivîn ku mewsimê taatî û perestina Xwedê Teala ku Remezan wekî birayet Yûsivî eleyhîsselam ku bira 11 heyv hebûn yê duwazdê ku Yûsive eleyhîsselam muqabilî 11 û hêşta wê vetir e. Remezan jik 11 heyvin, yê salê 11 heyvin, heyva duwazdê ku bîka hemî salê ku heyva Remezana pîroz e. Teşbîha wê wekî Yûsivê ye eleyhîsselam di nav birayê xwe de. Yanî Remezan bîka û xemla û bihara 11 heyvê di salê ye. Lewma fere ser mirovî ku hindek cara Xwedê Teala keremê digel mirovî dikitin û ewrê tijî baran, baraneka bi menfîet ya tijî xêr û xweşî û bereket tête xarê ku em faydeyê ji vê barane henê wergirîn, faydeyê ji vê ewrî wergirîn ku ewrê xêr û bêrê ye, ewrê Remezana pîroz e, şinik Xwedê û mêvanekî ezîz e ya hatiye xarê û nazil bitin. Fere ser mirovî mirov dergehê dixwe, dergehê dilê xwe, sîngê xwe bo vekitin, pêşwaziyê li mêvanê kê ye? Mêvanê Xwedê Teala yê ezîz e diêtin di nav me de. Vice Remezan mewsimê taetî û xêrê û başî ye. Hemî îbadet û şêbê jî di Remezanê de kom dibin, lewma xêra wan jî gelek gelek mezin dibitin. Pêxemberê Xwedê selawatê Xwedê Teala ser bin, Bi diristahî qedrê vê heyva hinê girtiye û nîşa me daye û gotiye me ka dê çawa hîn xêr û xweşiyê ji vê heyvê bînin. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem di hedîsekê de hatiye ku hindek dibêjin esereş Enesê kurê Malik radiyallahu anhu dibêjitin utlubu xeyra dehrakum kullehu yanî daxwazê ji Xwedê Teala bixwazin û hîn salê xirê li xêr û xweşiyê Rebbil Alemînî bigerin. Ve teerradû li nefehatî rehmetillahî teala û hîn xwe bidine ber ewrê xêr û bêr û başiyê Rebbil Alemînî celle we ala. Fe inne lillahî ezze we celle nefehatîn min rehmetîhî. Mewsime gelî bisurmana ka çawa hindek cara tavyet em bêjine tavyet baranê têne xarê Hosa Rebbil Alemîn jik hindek cara mewsimê rehmê heyn vice got hîn xwe bidine ber rehma Rebbil Alemînî celle we ala. Got yusîbu bîha men yeşâ'u min îbadihî Rebbil Alemîn bi rehma xwe dide wî kesî ew kesê wî divêtin ji ebdê xwe bendeyê xwe. Weselullahe ezze we celle en yestura ewratikum û ji Xwedê Teala bixwazin ku Rebbil Alemîn namîsê we bi we parêzitin û sitare kitin ve yuemmine rewatikum û Xwedê Teala tirsa we û xeşyeta we û xewfa we êmin kitin û tena kitin we ji nexweşiyê, tirsê û xemokiyê parêzitin. Lewma Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve selleme eger mewsimê Remezanê hat ba da mizgîniyê gehînte sehabiya û surmana. Yanî di vê hedîsê de diyar dibitin ku dirist e mirov pîrozbahiyê li birayê xwe yê bisurman bikitin bi hatina heyva Remezana pîroz. Hedîsê dibêjitin Etakum Ramadanu şehrun mubarakun yanî gelî bisurmana gelî alemê Remezan ser we dihat heyveka tijî xêr û bereket e. Faradallahu azze ve celle aleykum siyamehu. Rebbil Alemîn rojiyê teyva Remezanê ser we ferz kirîn, ser kê? Ser wî kesê ew ê şiyanet rojiyê hebin ku rojiyê bigiritin. Tuftehu fîhî ebwâbus semâ Dergehê esmanî di vê heyva hinê de hemî têne vekirinê û li taq dimînin. Ve tuxlequ fîhî ebwâbul cehîmî Xezeb û ezaba Rebbil Alemînê dergehê wê têne dayxistinê ku cehenimê û xezeba Xwedê ye bo mirovê xirab û kafir û cehenimî wel'iyazu billah. Ve tuxellu fîhî meradetu şeyatînî Her dîsa va şeytan û meradetê şeytana têne girêdanê bi zincîr û qamçî û van tiştê tenê. Lillahi fîhî leyletun xeyrun min elfî şehrîn Rebbil Alemîn vê heyva henê de şeveka hey. Ev şeva henê xêra wê miqabilî hizar heyvan e. Yanî miqabilî emrê mirovekî ye eger emrî biborînitin 80 û tiştek sala ev şeva henê miqabilî emrê 80 û tiştek sala ne. Men humila men hurima xeyraha feqed hurima. Her kesekê bêbar bitin û xwe bêbar kitin ji xêra vê heyva heniya xêr û bêr, hingê ewî xwe bêbar kir ji xêreka mezin. Ew kesê xwe mehrûm kirî ji vê xêra henê, ew mehrûm bî ji xêrêt mezin. Lewma ferz ser me em hişyar bîn û xwe bê emel nekîn û xwe tembel nekîn û sis nekîn ji xêra Remezana pîroz. Ev Remezana dergehêt esmanî, dergehêt bereketê, dergehêt rehma Rebbil Alemînî, dergehêt bihiştêt Rebbil Alemînî tê de tê de vekirinê û di nefsê gavê de dergehêt xirabiyê û gunehê û cehnimê têne dayxistinê û şeytan têne girêdanê yanî ew kesê yê xirab bitin Ew kesê dijminê xwe bitin, ew kesê mimaresa xirabiyê bikitin û teşcîa xirabiyê bikitin, hingê ew Xwedê bite şeytanê xwe, wel'iyazû billah, Xwedê me parêztin. Lewma mirovê Musliman evan fursê tenê îstixlal kitin, bi xwe bi kar bînitin û xwe li ber veditin, pêxemet razîbûna Rebbil Alemînî û bi destveînana bihiştêt Rebbil Alemînî û dîrkeftina ji xezeb û îqab û ezaba Rebbil Alemînî. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di hedîseka cami de ya komvekirî de dibêjitin, Îğtenim xemsen qeble xemsîn, Pênc tişta xwe zengîn bike berî pênc lîtir ser te de bên. Paşînkî tu dê peşîman bî û peşîmanî jî fayde nakitin. Îğtenîm xemsen qeble xemsîn. Îğtenîm heyateke qeble mewtîke. Heyata te û jiyana te û jiyara te tu yî saxî û saxlemî. Evê heyata henê bi xwe bi kar bîne bo razîbûna Xwedê û taetê Rebbil Alemînî berî mirin ser te de bêtin. Eger însan mir mena wê xilas. Benkê wî ji heyatê û dinyayê dihête qetandinê. Ev e yek. Ya duê got Îğtenîm sihheteke qeble seqemîke. Wextê tu yê saxlem bî, sihheta te ya xweş bitin, bejn û bala te, tu tişê xwe biçemînî bo Rebbil Alemînî, tu şê roja bigî, tu şê biçî hecê gotî bi xwe bi kar bîne. Berî nisaxî bi ser te de bêtin, paşînkî tu nesax bî û tu neşê taetê Xwedê bikî, tu neşê xwe biçemînî bo Rebbil Alemînî, Tu neşê biçiye hecê û umrê, tu neşê xêr û xêrata bidî, gotî hişyar be, siheta xwe bi xwe firse bibîne û siheta xwe başî tê de bike berî nisaxî bi ser te de bêtin. Ya siyê gotî we şebabeke qeble heremîke, şebabî û gencatî û cihêliya te, xortatiya te, wextê tu yê xort bî tu şê taetê Xwedê bikî, gotî bi xwe bi kar bîne, berî pîratî û danemrî û rezalet bi ser te de bêtin, paşînkê tu neşê çi tiştê başiyê yan jî tu neşê wê başiyê bikî ewa di emrê gencatiyê de. Ya çarê gotî we xînake qeble feqrîke, tu yî zengîn û yî heyî, evê zengîniya henê bi xwe firse bivîne û taetê Xwedê Teala tê de bike û xêr û xêrat te tê de bike, destê te bilayê vekirî bitin, dergehê te yê vekirî bitin û ji feqîrê netirse, berî feqîrî bi ser te de bêtin, paşînkî tu dibêjî xwezîka ez zengîn bibam da min xêr kirban û hingî jî fayde nakitin. Wel'iyâzu billâh. Ya pêncî dumahîkî Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî ve gînake qeble ve ferageke qeble şuglike yanî wextê te boşayiyek an feragek hebitin wextek te hebitin ji salê an rojê an şevê tu yî betalî tê de gotî vê feraga hinê tijî bike bi taetê Rebbil Alemînî. Taetê Rebbil Alemînî. Çikî hindek cara hey. Hind şûlêt mirovî dikevne serêk, heta hindek cara mirov neşêtin diristayî nivêja xwe ya ferz bikitin. Heta bi Kurdî em dibêjin mirov nagehitin serê xwe bi xwe dînitin. Boçî? Şûlêt mirovî hind dikevne serêk, zirofêt mirovî têkiçin û heyata mirovî nexweş bitin, vêca mewsim namînitin ku mirov diristayî taetê Xwedê bikitin, Quranê bixwînitin, rabite qiyamûlleylê, nivêjêt xwe bi cemaet bikitin. Lewma wextê te dît ku dengê bangê hate guhê te, qesta mizgeftê bike nivêja xwe bi cemaet bike. Eger xêrek hate ber dergehê mala te, ew ê xêrê bike, bide. Eger mewsim bo te çêbî bo çûna umrê an hecê, here wê rê, çikî wextek dê bi ser te de êtin, tu neşê van taetê tenê hemiya bikî û tu dê peşîman bî. Lewma ferz ser me em sîbaqê bikîn, Bo pêxemet razîbûna Xwedê û kirîna bihiştêt Rebbil Alemînî û efwa Rebbil Alemînî û rehmêt Rebbil Alemînî. Allah Teala dibêjte me Bisilmana وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها وجنة عرضها السماوات والأرض. يعني مسارعي والسراعي بكن ولازي بكن بو رازبون رب العالمين و jêbirina guneha şinik Rebbil Alemînî û behiştekî ku berfirehiya wê berfirehiya erd û esmanan e, uiddet lil mutteqîn ev behişteya hatî amadekirinê û tazekirinê û xemlandinê bo mirovê teqwadar û mirovê teqwadar jî ew mirove ne wê ji Xwedê Teala tirsin û dîrî bi emriya Xwedê ne û ferman û emrê Xwedê bi cih tînîn. Rebbê ji Rebbê alemê dixwazîn ew vî mewsimê henê ku mewsimê Remezana pîroz e bi dest me ve bînitin, em Xwedê Teala ji xwe razî kîn û kareke wisa bikîn ku Xwedê Teala gunehên me bixefilînitin û rehma xwe bi me bibitin û me li dîn û dinya serfiraz kitin. Amîn û Xwedê xêra we mezin kitin. Welhemdulillahî Rebbil alemîn.